Kurd li dijî şerê kurdkujiyê ne. Lê PDK deriyê şer vedike. Cegerxwîn berê gotiye, Kurdno ger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Tirkiye bi destê PDK'ê şerê PKK'ê dike û dixwaze di navbera Kurdan de şer gur bike. Li hemberî siyasetên PDK'ê ku dixwaze şerê kurdkujiyê bike, gelek helwest û nerazîbûn ji aliyê Kurdên azadîxwaz ve li dijî vî şerî derket. Gelawêj Hemzî Selîm yek ji keçên Kurdekî ku bavê wê di nava pêşmergan de cihê xwe digirt û di şerê kurdkujiyê de şehîd bû. Gelawêj dibêje, Ez şehadeta bavê xwe pîroz nabînim, ji ber ew di şerê birakujiyê de şehîd bûye. Min şanazî bi şerê birakujiyê nîne yan jî ez şanaziyê bi şehîdên şerê birakujiyê nabim. Ev e hizira min ew e ku ez ez behsê xwe dikim. Ez destpêkê dibêjim ez şanaziyê bila şehîdbûna babê xwe nabim çimkî dema pirsek ji min tê dikirinê ku babê te şehîdê kî şerî ye. Ekser ez rawista dimînim û şermkirî dimînim heta ez bêjim bavê min şehîdê şerê birakujî ye. Ji ber hindê jî ku min ew helwîste hebî ku ez bêjim ez ez şerê birakujiyê îdane dikim û ez şehîdên şerê birakujiyê bila şehîdiya wan pîroz nabînim. Ev e hizir û boçûnê. Di heman demê de dayika bi navê Nazdar Kerîm ku kurekî wê gerîla ye û yek jî pêşmerge ye, dibêje, Gereke hêzên kurdî tev bibin yek û dijmin ji axa Kurdistanê derxînin. Her wiha tekez dike ku gereke şerê kurdkujiyê çênebe û çekan di sînga hev de hilnedin. Ême wekû dayikî gerîlayek û dayikî pêşmergeyek ne me nevê şerî birakujî berbe bê. Em manê em hîzbê xwe man em hînanî xwe man ne me nevê bexînî Tirkiye dest pê biket. Em me nevê îtir birakujî nemênê her du yek rîz bîn li dijî Tirkiye. Tirkiye ne me nevê bête ne xak weten me newe. Hêjayî gotinê ku 180 pêşmergeyan çekê xwe danîn. Û gotin em şerê birakujiyê nakin. Ev yek tê wateya ku Kurd yek in lê hin serkirdeyên partiyên Kurdî hene naxwazin vê yekê. Em ji bîr nekin ku pkk beriya niha ban kiriye û gotiye bila pdk nekeve xefka dijmin de û bila şerê Kurdkujiyê di navbera me de çênebe.